Jacqueline dema te xweş be. Yanî rewşa xizmetguzariyê bi taybetî piştî lihevkirina di navbera her du aliyan de bi çi rengî birêve diçe? Belê rez dema te jî xweş be. Bi rastî ji destpêka alozî û şerê ku li Sûriyeyê qewimî heta roja îro jî ev her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê her tim di nava dorpêçê de bûn. Ji xwe jî yanî em dikarin bêjin him jî ji aliyê Rewşa xizmetguzerî bi rastî gelek astengî jî dihatin kişandin. Heta roja îro jî ev astengî bi rastî yanî têne kişandin. Hem jî ji aliyê pêdiviyên madeyên girîng ji bo xizmetguzeriya her du taxan yanî astengî gelekî dihatin kişandin. Lê li beramberî wê li gorî derfetên ku di destê Şaredariya Gel yê Taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê li gorî derfetên ku di destê wan de yanî ew rewşê xizmetguzarî yanî dihat meşandin li gorî madeyên ku destê wan de yanî dikarîn hîn yanî rewşên her du taxan yanî xizmetî civakê jî bikin xizmetî her du taxan jî ji aliyê xizmetguzariyê ve bikin. Bi rastî jî piştî ku ev hevpeyman jî hatiye îmzekirin em dikarin bêjin Dibe ku demê pêş de hîn derfetên şaredariya gel ji aliyê xizmetguzeriyê ve yanî hîn berferehtir bibe lê ama jî hîne jî tiştî wisa jî ne diyar e. Lê demê pêş de em dikarin bêjin dibe ku derfetên şaredariya gel yên taxên Şêx Mexsûd Eşrefî him jî yên bajarê Helebê dibe ku demê pêş de hevdîtin jî pêk werin ji bo rewşên Her du taxan him jî rewşên bajarê Helebê ji aliyê xizmetguzeriyê ve yanî her du şaredarî bi hev re bijivin di derbarê rewşa xizmetguzeriyê her du taxan yanî dibe ku civînek jî çê bibe ji bo ku yanî hemî rewşê xizmetguzeriyê were çareserkirin. Piştî ku gelek astengî hatin kişandin ji her du taxan bi rastî jî yanî ev 13 14 sal in şaredariya gel bi hemî Em dikarin bêjin bi hêzên xwe yanî dikarîbû ji aliyê rewşa xizmetguzeriyê ve yanî her du taxan yanî di vê rewşê de yanî serwer bike yanî rewşa xizmetguzeriyê yanî em dikarin bêjin lawestî hebû lê ema li gorî derfetên di destê wan de yanî encamek jî hebû ji bo ku zêdetir yanî em mijarên girîng him jî projeyên şaredariya gel plansaziya wan di demê pêş de bi taybet îsal û piştî ku Ev peyman hatiye îmzekirin em nas bikin ji we re jî parve bikin. Niha mêvanê min Emîne Bêrem Rêveberiya Şaredariyê Gel a her du taxan me re ye. Em zêdetir agahiyan ji wê nas bikin. Heval Emîne kerem bike vê derê. Destpêkê dema te xweş be. Heval Emîne em dixwazin zêdetir agahiyan derbarê projeyên we demê pêş de plansaziya we ji bo her du taxan him jî ji bo xizmetguzariya rewşa xizmetguzariya her du taxan çi ne? Dema wan jî xweş be. Zat tiştê ku te xuya kirî em bên wekû 13 sala em bên lawaziyê ku di kar de derfetên ku dest şarederiyê de heye çawa ku bi pêdivîn pir zeîf em bên diket xizmetî civakê yanî astengiyên ku me didîtin 13 sala yanî li me li pay xwe hişt ku em kanibin wekû tê xwestin em xizmetî vê civakê bikin. Lê ema her kes dizane ew rewşê ta her du taxan hîsarê ku her du taxan yanî rastî jî erqelan pir mezin li pişî me didan diyarkirin ku em nikanibin pêdivî vê miletî pêk bînin. Em dikanibin wekû xizmetgazayî di her hemî aliyan de di milê em bên di kerebê de, di milê avê de, di milê ziftê de, di milê em bên binyê tehtiyê ge em ava bikin yanî rewşekî pir zehmetî hebî ku em nikanibin yanî me nikanî ew Pirsgirêkên civakê 100% pêk biwêna lê em ê bên bi 5% belkî me çareser dikin lê em ê din bêtir pirsgirêkên pir mezin hebîn ku em konibin çareser bikin nedatin çareserkirin. Ser vê esasê jî niha em bên piştî hevpeymana Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê û em bên hikûmeta Şamê hevpeymanekî bi hev re hatin îmzekirin. Ser vê esasê em bên bendên herî girîng di nav xalên ku îmze kirîn de jî hene, ew jî yek jê ji bo xizmetguzariya ku taxê ku her du taxan em çawa bi rê ve bibin, em çawa ku konibin têkiliyê xwe bi hev du re çêbikin, yanî em konibin taxa Şêx Mexsûd Eşrefê taxin ji taxên Helebê wek ku parê wan jî di hundir. Pêşkêşkirinê em bên milê madî em çawa ku em konibin yanî em jî di nav de ciyê xwe parêkî xwe tê de bigirin. Ji ber ku her du tax jî rastî jî tax in ku bi salan berxwe dane bi rixmî derfetin pir kêm lê ema hîro em dibînin di milê ev aramiyê ku niha tê de jiyan dikin em bên piştî ku rakirina sewatê re di acî her du belediya de Belediya Taxên Şêx Şêx Mexsûd Eşrefî Belediya Gel û ya Belediya Giştî ê Hindir Helebê. Ev yanî em dibînin aramîk di nav hindir milet de jî hat çêkirin. Yanî hêvîkî pir mezin jî didê diyarkirin ji alî milet de jî yanî kêfxweşîkî wan jî heye. Yanî em konibin demê pêş de ku civînên me jî çêbibin, têkiliyên me bi hev re çêbibin, komîte werin avakirin, ser esasî beşan di hindir belediyê de çawa ku bi hev de re têkiliyê xwe çêkin, ev tensîqê mubaşer werin çêkirin ku em jî xistê xwe Di nav şaredariya giştî wekû fir'ekî ew were naskirin. Ser vê esê niha em bên yanî pir derfetin kêm bi rastî ji dest me dihene. Niha te dî bilexes em bên piştî riya Helebê û Efrînê çûyî hatin hinekî serbest bûye. Te dî yanî amadekariyekê ji bo gerajê jî tê çêkirin di alî şaredariyê de. Yanî bi rastî erê tê amadekirin lê ema ji derfetin wê pir zehîf hene û pir kêm hene yanî. Lê dîsa jî em dibên Şaredariya gel ji bo xizmetguzariya milet e, yanî wê bi derfetên kêm jî hebin, em konibin rehetî ji bo milet çûyîn hatinê astengî nebînin, rehet biçin û derkevin, yanî ev ser vê esasê tê hazirkirin. Li kêlek wê ji bo em konibin wekû milê ciwana Em çawa dehm bikin? Hazirtîk ji bo melebê jî tê çêkirin di alî şaredariyê de. Lê erê rast e em bîn ne wekû melebekî giştî ye lê ema derfetin kêm hene ku konibin ciwan di wir de jî yanî wekû taqetên ciwana di hundir wir de sporê xwe bikin, xwe bi rêxistin bikin. Ev jî wekû milê menewî em li kêlekê beşên ciwana jî disekinin. Lê em hêvî hêviyê me pir mezin hene her demê pêş de ku wekû tê xwestin em jî derfetê ku heyî Yo derfetin ji vê mestir ji me re destê me kevin, destkeftiyên destê me kevin ku em konibin hedîqê xwe bêtir çêbikin, şarian zift bikin, resîfa çêbikin, bunyê tehtiyê çêbikin, em bên şebeketê kerebê tewsî bikin, hedayîqa xweşik bikin. Yanî ev wê demê pêş de wê tiştê çêbibe lê ema niha em bên ne xeta yanî xetwê yekemîn e me dest pê kiriye. Em bi hevdu re konibin yanî pêdivî milet û em pirsgirêkên civakê çareser bikin, ew pirsgirêk jî bi rêya şaredariya gel çareser bibe, ji ber ku civak bi hacetê tiştî xedemî ne, yanî civak bi hacetê tiştî istiqrarek tê de hebe, emen tê de hebe, pêdivî wan em pêk bînin. Ser vê esasê niha kar û xebatê me tê meşandin. Belê em gelekî te spas dikin hevala min. Spas ji bo we jî. Belê Araz, ev e weke ku mêvanê min jî diyar kiriye, ew jî Emîna Bêrem rêveberiya şaredarî gel a taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi rastî ew jî yanê projeyên wan demê pêş de ku li gorî derfetên di destê wan de bi taybet piştî ku ev peyman hatiye îmzekirin ji xwe jî wê jî diyar kir min jî got destpêkê de ku dibe ku demê pêş de li hev kir. Yanî civîn di navbera şaredariya taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê him jî yê bajarê Helebê civîn werin çêkirin. Yanî li hev bicivin di derbarê rewşa xizmetguzeriyê a her du taxan. Yanî li gorî dibe ji bo ku yanî derfetên zêdetir ji aliyê xizmetguzeriyê ve werin çêkirin. Him jî diyar kir ku niha jî projeyên wan demê pêş de wê werin çêkirin. Him jî diyar kir ku karaj ew jî tê çêkirin lê kêlek wê jî Listûgeh jî tê çêkirin. Bi rastî jî yanî li gorî derfetên ku Şaredariya Gel a Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi dest xistiye yanî ew hêvî dikin ku di demê pêş de gelek plansazî dînin, gelek projeyên xwe ava bikin. Piştî ku ew Şaredariya Gelê Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi Şaredariya bajarê Helebê re bi hev du re bicivin, gelek projeyan ava bikin ji bo xizmetî civakê, ji bo xizmetî Her du taxan him jî bajarê Helebê. Bi rastî ez dikarim bêjim yanî hêviyên rewşa xizmetguzerî demê pêş de wê bi girêdayî hevpeymana ku hatiye îmzekirin bi rastî wê demê pêş de wê bi pêş keve û wê encamek jî jê derkeve. Belê Jacqueline gelekî spas ji bo te û mêvana te. Beriya ku ez xatirê ji te bixwazim ez dixwazim hinekî behsa ew şandeya Rêveberiya Xweser ku ji bona kê parêzger Yê bajarê Helebê pêk anîbû ku şande ji Bedran Çiya Kurd pêk dihat, her wiha Hêvîn Silêman pêk dihat. Mijarên herî sereke ji bilî vegera xelkên koçber ji bona ke Efrînê çi bû hatibû nîqaşkirin ger gi agahî di nava destê te de hebin kerem bik. Belê Araz ji xwe duh jî yanê hat belavkirin. Bi rastî duh jî ji aliyê şandeyek seroketiya şêwermendê Rêveberiyê Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Bedran Çiya û him jî nûnerên taxê Şêx Mexsûd bi parêzgerê bajarê Helebê re ji xwe duh civînek pêk hat. Bi rastî jî em dikarin bêjin encama vê civînê bi rastî baş bû. Her du alî li hev civiyan bi taybet li ser mijara koçberên Efrînê dosyayek taybet li ser mijara vegerên koçberên Efrînê duh jî nîqaşek gelek berfereh hate çêkirin ji hêla her du aliyên ve. Bi rastî ev jî hêviyek e, ev jî gavekî gelekî girîng e ji bo vegera koçberên Efrînê û ew jî ji xwe vegerekî bi ewle li ser cih û warê xwe. Bi rastî jî ew jî em dikarin bêjin gavekî girîng e, ew jî girêdayî em dikarin bêjin peymana ku hatiye îmzekirin. Duh jî di nav di hundir civînê de ew nîqaşên gelekî berfereh hatin kirin ji hêla her du aliyên ve. Bi rastî jî mijarên girîng bi taybet duh ew civînê ku çêbûye bi taybet li ser mijara Efrînê bû him jî vegera koçberên Efrînê. Êdî ev heft sal derbas bûn kete heşt salan ku koçberên Efrînê ji cih û warê xwe dûr ketine. Ev mijar jî bi taybet ji bo koçberên Efrînê vegerin cih û warê xwe. Him jî di derbarê yanî dawiyê civîna ku duh hatiye çêkirin yanî encamê wê civînê bi rastî wê li dawiyê em dikarin bêjin komîteyek were avakirin ji bo ku ev koçber karibin vegerin lê ama ev veger bi ewle be. Yanî em dikarin bêjin encama civînê yanî encamekî baş bû, civînekî gelekî baş derbas bû ji hêla her du aliyan ve. Yanî ev jî hêviyek e ji koçberên Efrînê ku di demekî nêz de her kes vegere cih û warê xwe lê ema vegerekî bi ewle be. Belê. Gelekî spas nûçegihana me Jacqueline Brimo got ev agahî bi me re parve kirin ji bajarê Helebê di bawekî zindî li gel me hazir bû. Gelekî spas.